Di mijareke din de Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê dest bi projeya ziftkirina riyên sereke yên bajêr kir ku ev proje di çarçoveya planên xizmetguzariyê yên şaredariyê di werza havînê de tê birêvebirin. Bi armanca hêsankirina tevgera trafîk û welatiyan, kêmkirina astengî û zirarên ku li ser riyan hene, Şaredariya Gel a Dirbêsiyê dest bi projeya ziftkirina riyan kir. Ev proje beşek ji rêze projeyên xizmetguzariyê ye ku şaredarî ji bo pêşxistina torê riyan û bilindkirina asta xizmetan ji bo gelê bajêr pêk tîne. Şaredariyê diyar kir ku 3614 metre dan ji ziftê ji bo vê projeyê hatiye destnîşankirin. Jixwe niha wek kar û xebatê me yê di van fetra ku a havînê digire em derbas bin her kes zan pê dibe havîn dibe proje dibe wexta ziftê dibe wexta meşarîa bi giştî yên hecermke ser bi çi bîr bi çi pêwîstiyê bajar çi bi li gorî wê şaredarî pê radibe. Jixwe niha jî wek projeyê me yê vê sala han proja ziftê ye. Di hundirê bajarê Dirbêsiyê de ji xwe kemiya muxesas pere hat xesisandin 300,000 dolar. Ev perê hanê jî ji Rêveberiya Xweser hat xesisandin. Him ji bo bajarê biçûçik û him ji bo bajarê mezin jî. Ji xwe ême jî wek beledî 300 bû. Kemiya ziftê di hundirê bajar wê bê dayîn. Kemiya ziftê 3614 mitir mukeab e. Ji xwe destpêkê ev ev şer'ê me iyar kiribûn, şer'ê reîsî ne û hinek ê fir'î ne. Di aliyê şerqî jî dihene û ji xwe di aliyê xerbî dihene. Şer'ê herî mutederir li kîjan harê be me li gorî wê me qeşitan. Ji xwe merahilnî wê hebûn. Destpêkê me paqij kirin, piştre hat qeşartin, piştre hat MC0 hat dayîn û hinek cîne hene piştî merhela texşîrê jî me tebeqak tesfîr jî dayê. Ji xwe ji wan şer'ana jî şer'a Camiya Hez Siltan bû. Ji ber ku ev şer'a hanê urdayê pir mezin e û him jî çûn û hatin jî lê pir e. Me got me bi du tebeqa deynin. Ji ber ku tu nikar vê şer'ê hanê demekê dirêj bigire heta ku bicemide. Em mecbûr bûn tebeqa ewil me danî, piştre me tebeqa di da danî. Wek me got jî kemiya me a ziftê 3614 mitir mukeab e. Kemiya me a MC0 51 ton e. Kemiya me a qeştê 51,000 e. Li vê dere hanê jî ji xwe ne hew şer'ê ê ku me got jî destpêkê ne hew şer'ê reîsî tenê ne. Şer'atê fir'î ne jî û ê ku pêwîstiyê wan hene.